Bi plangerî da zanîn û çi biryarên nû jî neda. Piştî got 15 vê mehê de xwepêşandanên nerazîbûnê li Sûriya dest pê kirin û tê de bi sedan kes hatin kuştin û birîndarkirin û her got çe pêlên nerazîbûnê bilindtir dibin û xwepêşandan ji bajarekî ber bi bajarekî din ve diçe, Beşar Esedê Serokê Sûriya axaftinek li nav avahiya Parlemana Sûriya li bajarê Şamê ku bi navê Civata Gel tê naskirin, pêşkêş kir. Di axaftina xwe ya herî nû de Beşar Esed gelek caran peyva pîlan û muamere bi kar anî û careke din da xuyakirin ku destekî derve li pişt van xwepêşandan û pêlên nerazîbûnê heye û ev jî anî ziman ku pêlên guhertinê li tevahiya deverê girtine ku guhertinên mezin û giring in û dê bandor û tesîra van guhertinan li ser tevahiya welatên deverê û di nav de Sûriya jî hebin. Hizba Be'es got sala 1963 de bi darê zorê û bi hêzeke leşkerî û pîlanekê hatiye ser kar û deselatdariya Sûriya xistiye destê xwe de, her ji wê demê berî 48 salan got destûrê welat pûç kiriye û rewşa awarte bi kar aniye û di bin navê got qaşo derdora Sûriye bi tevahî dijmin in û metirsiyên mezin li ser Sûriya hene, xwestibû û heya niha dixwaze xelkê di xew rake, niha jî serokê Sûriya peyv û durişmên berî 48 salan careke din dubare dike, di demekê de got serhildanên gel li piraniya welatên deverê û li Sûriya jî dest pê kirine, got bi tenê destpêka îsal de dawiya serokatiya du diktatoran hat got yek ji wan Zeynul Abdîn Bin Elî bû got 23 salan serokatiya Tûnis dikir û yê din jî Mihemed Husnî Mubarek bû got 30 salan serokatiya Misirê dikir. Beşar Esed serokê Sûriya di vê axaftina xwe de çi biryarên nû neda, bi tenê behsa pîlan û muamereyên li dijî Sûriya kir û pesnê xelkê Der'a da got niştimanperwer û erebên resen in. Ev jî di demekê de ye got hêzên ewlekariyê û artêşa Sûriya ji 16 vê mehê de dest bi kuştina xelkê Der'a kirine got heya niha bi sedan kes li wî bajarî hatine kuştin û birîndarkirin. Di derbarê rewşa gelê Kurd û doza Kurdî de Beşar Esed bi yekcarî behsa Kurdan nekir, di demekê de got nêzîkî 3 milyon Kurd li Sûriya hene. هو السائد وما نسميه أخطاء اللحظة تصبح.